Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we. Win bi xêr û xweşî jî hatin xelekekî nû. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û we ji wan kesên ku dilê wan rehet dibe. Ji ber ku babeta me di vê meha Remezana pîroz de em hemî jî li derdora wî dilê selîm digerin û em hewl didin ku em wan nesaxiyên ku dikevine dila de em xwe ji wan xilas bikin. Di xelekên ku çû de me behsa dila kir û me behsa wan dermana kir ewê ku me digihêne selameta dil, dilî rehet dikin. Me behsa îxlasê kir û me behsa ku însan tedebburê bikê, fêm bikê kelamê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de. Di xeleka çû de me baş ser mesela Qur'ana pîroz em axivîn. Girêdayî bi vê babetê ve jî gotinekî gelekî ciwan heye di mewdû'ê ku însan teemmulê bikê, tefekkurê bikê di Qur'ana pîroz de, ji bo xatirê ku ji wan ayetên Qur'ana pîroz, ji wan kelîmatê ku di Qur'ana pîroz de dermana jê derxê ji bo xatirê dilê xwe. Di wir de gotinekî gelekî ciwan heye ji Îmam Ce'ferê Sadiq. Îmam Ce'ferê Sadiq yek ji neviyên Pêxember eleyhi selatû weselam û îmamekî gelekî mezin e ji îmamê Ehlul Beyt û tê naskirin jî ku ustazê îmamê Henefî ye jî. Yanî alimekî gelekî mezin e di rex de ku Ehlul Beyt e. Ev gotina wî jî rastî di kitêbê Ehlê Sunnetê de nîne. Ev rîwayeta hana di kitêbên şîîya de hatiye. Lê gotineke rast e, gotineke bi heq e, gotineke mirov gerek li ber wêna bisekinê. Ji ber ku gotinekî gelekî bi qedr e, gotinekî gelekî bi qîmet e. Îmamê Ce'fer dibêjê, Dibê ez dimênime ecêmayî. Ji sê kesa çawa nabaz nadin ser sê dermana. Dibên ez dimênime ecêmayî. Ji nesaxiyê sê tişta çawa baz nadin ku sê tişta ew dermanê wî ne nabin. Yek jî dibê ez dimênime ecêmayî. Ew kesê ku tirs ketiye dilî wî de Çawa naçê baznadê ba ayeta Qur'ana pîroz ku dibêjê, Hesbunallahu we ni'mel wekîl. Ji ber ku min his kiriye ji Xwedê, fenqelebû bi ni'metin minallahi we fedlin lem yemseshum sû. Û ez dimênime ecêmayî. Ew kesê ku feze'ek pê re çêbûwe, çawa baz nadê bal ayeta Qur'ana pîroz ku dibêjê, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine'z-zalîmîn, fe min ji Xwedê his kiriye ku dibêjê, Festecebna lehu we enceynâhu minel-ghem we kezâlike nuncî'l-mu'minîn. Û ez dimênime ecêmayî ew kesên ku xelk mekrê jê re dikin, textît û plana jê re dideyîn ku wî bidine erdê wî bişkênin, çawa baznadê bal ayeta Qur'ana pîroz, We ufewwidu emrî îlallah înnallahe basîrun bîl'îbad, fe mij Xwedê his kiriye piştî wê re, feweqahullahu seyîatî ma mekerû. Îmamê Ce'ferê Sadiq behsa me însana dike, ev her sê tişt jî tirsa û ew mekra ku xelk ji însan dûr e dike, em heme hisaba jê re dikin. Fe ev tirsa ku dikeve dil de nerehetiyê dixiyê de, neselametê dixiyê de. Miqabilî wê na dibê ez dimênime ecêmayî çawa ku derman jî li himberî wî sekîniye, miqabilî wî naye, li ber çavî wî ye û baz nadê li ba wî dermanî. Ecibtu, ez dimênime ecêmayî, mustexrib dimênim. Ew kesê ku tirs kete dilî wî de, feze' ketiye dilî wî de, çawa baz nadê ba gotinekê ku bêjê ji Qur'ana pîroz ku bêjê Hesbunallahu we ni'mel wekîl. Fe min ji Xwedê his kiriye piştî wê re fe innî semî'tullaha yeqûlu bi'eqibiha. Di vir de Hezretê Îmamê Ce'fer guhdarbûnê. Nesbet dike li ba nefsa xwe mubaşereten dibê min ji Xwedê hez kiriye. Meqseda wîna jî ew e ku Qur'ana pîroz kelama Xwedê ye hadir e ne gaib e. Kelamê Xwedê Teala wextê ku dixwînê mana wê na gotinekî zindî ji ter tê gotin. Ji ber vê yekê Îmamê Ce'ferê Sadiq gotina Xwedê Teala guhdarbûna wê na nisbetê dixê li ba xwe, Fe innî semî'tullahe yeqûlu bi'aqibiha, Min ji Xwedê Teala his kiriye piştî vê gotinê, Fenqelebû bini'metin minallahi we fedlin lem yemseshum sû. Demê ku tu dibêjî, her kes me tirs pê re çêdibe. Demê ku tu dibêjî Hesbunallah we ni'mel wekîl, Hesbunallah yanî Xwedê Teala besî me ye. We ni'mel wekîl, Xwedê Teala baştirîn kesek e ku em mesela xwe teslîmî wî bikin, em qediya xwe tefwîd bikin ji wî re, em wê tirsa ku ketiye dilê me de em teslîmî wî bikin. Ji ber ku mij Xwedê hez kiriye di Qur'ana pîroz de û di vir de Wê nesbetê dixê li bal xwe min wek ku min ji we re got, ji bo xatirê ku bidê naskirin ku kelamê Xwedê Teala hazir e, Xwedê Teala, gotina Xwedê Teala ne dûr e. Fe innî semî'tullahe yeqûlu bi'aqîbîha fenqelebû bini'metin minallahi we fedlin lem yemseshum sû. Di vir de Hezretê Îmamê Ce'fer behsa çîrokekê dike bi Pêxember eleyhî selatû weselam û eshabê wî re derbas bûye di me'reka Uhudê de. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam di me'reka Uhudê de şikestine ew sehabiyê xwe û 70 kes şehîd ketiye, 65 kes ji ehlê Medînê bûn, Ensarî bûn û yek jî Cihû bû û çar kes ji Muhacirîna bûn, ji xelkê Mekkehê bûn ê ku hîcret kiribûn bi Pêxember re eleyhî selatû weselam. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me'reka Uhudê de vegeraye hatiye Medîna Munewwer, di wir de tirsane ku ehlê Mekkehê careke dî hicûmî Medîna Munewwer bikin. Roja dî subihî Pêxember eleyhî selatû weselam bakiriye xelkê em derkevne cîhadê lê kes jî dernekeve îlla ew kesê ku duho di me'reka Uhudê de mere bû. Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye bi eshabê xwe re heta ku daketiye li cihekî jê re tê gotin Hemraûl Esed. Hemraûl Esed mentiqeke, herêmeke, ciheke nêzî 20 kîlometre nêzîkî Medîna Munewwere. Di muqabilê wê de ceyşê Mekehê ê ku duho bi ser ketin xelkê Mekehê bi serkêşiya Ebû Sufyan, ew jî ne gelkî dûr bûn ji wê mentiqê. Wan jî rûniştibûn îtab li hevdû dikirin, gazin ji hevdû dikirin, me çi bi ser xist? Rast e em bi ser ketin di şer de. Bes hê jî Muhemed bi qewî ne, hê gelek girgirê musulmane hazir in, hê gelek berpirsê musulmane hazir in, dîsa wê xwe kom bikin, wê karibin ber me bisekinin. Ya baş ew e ku em careke dî li van kesa vegerin. Ê ku serkêşiya ehlê Mekkehê dikir Ebû Sufyan bû. Ebû Sufyan hewl da ku bi rengekî ji renga xwe xilas ke ji vî şerî, lê di eynê weqt de jî bi şeref jê derkeve. Mesela ku çawa bike ku herbekî esaba, herbekî îlamî dirust bike. Hê wilo diaxivin, kerwanek ji eşîrekê, ji qebîlekê jê re tê gotin Ebdulqeys. Di wir re derbas bû. Ebû Sufyan ji wan re got, Hûn bi ku de diçin? Got, Bi aliyê Medînê de. Got, Ma hûn mesajekî min heye hûn nagihêne Muhemed û miqabilî wê jî eger sala werê hûn hatine Mekehê ez ê kortanê van devehê û hespê we ji we re dagirim mewîj. Qebûl kirin. Got, Ji Muhemed re bêjin em xwe hazir dikin. Ku em careke dî hicûmî wa bikin, em ê wa tine bikin. Ew kerwan gihişte Pêxember eleyhî selatû weselam li wê mentiqa Hemraûl Esed in. Û ji Pêxember û eshabî wî re jî gotin ku Ebû Sufyan û ehlê Mekkeyê xwe hazir kirine û heyê we ji we hebe, bi Xwedê wele mesele giran e. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de vê çîrokê tênê ziman. Behsa eshabê pêxember dike ka çi bi ware çêbû piştî ku ev herba esaba bi ware hate kirin, piştî ku ew qebîla Ebdulqeys mesac û gotin û mektûba Ebû Sufyan ji pêxember û eshabîya re gihan ka eshabî ketine çi merhelê de, ka gelo tirsan, lerizîn, baz da yan ka çi bi ware çêbû. Ayeta Qur'ana pîroz ev mesele ji me re daye xuyakirin. Ayeta Qur'ana pîroz vê dibêje. Inne'n-nas ellezîne qalû lehum inne'n-nase qed cema'û lekum fexşewhum. Ji wa re gotin, Cemaetê Mekîhê xwe hazir kirina ji wa bitirsin. Evna çi bi wa re kir? Fezadehum, ew kesên musulman, ew ê bi pêxember, fezadehum îmane, behweriya wa bi qewîntir bû, behweriya wana bi Xwedê Teala zêdetir bû, we qalû hesbunallahu we ni'mel wekîl. Û gotin, Xwedê Teala besî me ye, Xwedê Teala ew e ê ku em emrê xwe ji wa re hêldin. Behweriya we bi Xwedê Teala bêhtir bû. Netîca wê ne, Fenqelebû bi ni'metin minallahi we fedlin lem yemseshum sû. Netîca wê ne ku ew Xwedê Teala ew parastin ku şer çêbibe, ew mesele hemi qeda bêyî ku şer bê çêkirin. Însan di laşî wî de qanûn hene. Û di nefsa wî de simbolin hene divê li gorî wana bimeşê. Yek ji wana jî ku sunneteke ji sunnetên Xwedê Teala qanûneke di cismê însan de tirs e. Her yek ji me ev mesela tirsê ser wî re derbas dibe. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Innel însane xuliqa helû'a, însan di tirsê de hatiye çêkirin. Di tirsê de di her du halete de, di haleta nexweşiyê de, Tirsa wî ew e ku ew nexweşiya hana, ew nebaşiya hana bibe sebebê întihaa wî ne, felaketa wî ne. Û di halê başiyê de jî dîsa tirsê de ye, tirsa wî ew e ku ew başiya ku tê de ye, ew qenciya ku tê de ye, ew nîmeta ku tê de ye, ew xêra ku tê de ye ji destê wî na baz dide. Ji ber vê yekê mesela tirsê tiştekî gelekî normal e, tebîî ye ku di laşê însanan re derbas dibe. Her însanekî jî bi bêyî gotlê mêzekî ferq nîne eşkalê we bi çi rengî bin, zimanê we bi çi rengî bin, li kûjan welata jiyan dikin, haleta we yî îctîmaî bi çi rengî bê, tirs li ser her kesî derbas dibe. Lê muqabilê wê jî, dermanê wê jî ew e ku însan wek ku Îmamê Caferê Sadiq dibêje behweriya wî bi Xwedê Teala mezin bê û ew behwerî bi ziman bê tercemekirin, Hesbunallahu we ni'mel wekîl. Wextê ku zimanê te dibêjê Hesbunallah we ni'mel wekîl û tu vê gotinê tedebbur dikê, tu vê gotinê fêm dikê, dilê te hazir e, hînganê tu qadiya xwe, tu wê tirsa xwe ji erdê tu radikê, tu dihildê bal qadiyê herî mezin, Xwedê Teala ye. Ku qadiyê her kesê zeîf e. Ku melaza her mirovekî mezlûm e. Kesê ku bikeve bîn hîmayeta Xwedê Teala de Ti xeter nêzîkî wîna nabê. Hesbunallahu we ni'mel wekîl, wextê ku tu vê gotinê bêjê û tu fêm dikê tu çi vê gotinê dibêjê, ne hema mucerred gotinek bê li ser ziman, wextê ku tu vê gotinê tênê, tu haz dilê te hazir e tu û behwermend î, Hesbunallahu we ni'mel wekîl, Xwedê Teala besî me ye, Xwedê Teala bi tenê qadir e ew ê ku emrê me baştirîn kes ku bibe wekîl. Ev ne muhtacê behweriyekê di dil de ye. Ku ev bi te re çêbû, tu gav ne gelekî mezin bi aliyê selameta dil re derbas bûyî. Wextê ku ew behwerî di dil de hate çêkirin, hate çandin ku Xwedê Teala besî te ye, berî ku ser ziman bêjê Hesbunallah, dêmek tu gihayî merhelekî gelekî mezin ji mesela paqijkirina dil de. Ebdullah kurê Ebbas ku kuramê Pêxember eleyhi selatu we selam dibê ev gotina Hesbunallahu we ni'mel wekîl bi wê behweriya dil, bi wê huzûra dil dibê axirtîn gotina Hezretê Îbrahîm bû, gotina wî ney herî dawî bû wextê ku avêtine nav agir. Nemrûd Padîşahê Babilê wextê ku eskerê xwe kom kir, leşkerê xwe kom kirin, cemaet û miletê xwe kom kirin û agirekî mezin hêl kirin, ew agirê ku teyrek jî ser re derbas bûba, disewtan. Destê Hezretê Îbrahîm girê dan û Hezretê Îbrahîm xistine mencenîqê de û hê û ew avêtin. Hê tê avêtin ku ji mencenîqê herê agir, Di wir de Hezretê Cibraîl hatiye cem Hezretê Îbrahîm eleyhîsselam. Jê re gotiye, Ey Îbrahîm, tu muhtacê tiştekî ye? Hezretê Îbrahîm jê re gotiye ji te na. Ema ji Xwedê Teala fehesbunallahu we ni'mel wekîl. Ew hesbunallahu we ni'mel wekîl ewa ku ji dilê paqij, ji dilê rast, bi behwerîkî rast ji dilê Hezretê Îbrahîm derket, netîca wê na ku ew agir bi selamet bû ji Hezretê Îbrahîm re. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Fequlna, qulna ya naru kûnî berden we selamen ala Îbrahîm. Ev gotina Ce'ferê Sadiq ez dimênime ecêmayî ji wî kesê ku ditirsê çawa baznadê li wê ayeta Qur'ana pîroz wî dermanê Qur'ana pîroz ku bêjê Hesbunallahu we ni'mel wekîl Hesbunallahu we ni'mel wekîl bi dilekî hazir û ew dilê te hazir nabê heta ku her gotinek her lefzek tu xweşik jê fêm bikî heta sobe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.